22 Gulanê parêzerên rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê hevdîtin pêkanî bû. Îro parêzerên Öcalan li ser vê hevdîtinê daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de Öcalan diyar dike ku girevên birçîbûnê gihîşt armanca xwe û xwest girevên birçîbûnê û rojiyên mirinê dawî lê were. Daxuyanî li Hotela Titanic ya li Beyoğlu'ya İstanbul'ê pêk hat. Parêzeran balkişan ser daxuyaniya beriya niha ya bi Öcalan re kirîne. Daxuyanî parêzera Öcalan Newroz Uysal xwend. Uysal peyamên Öcalan ya bi îmzeya wî ya li ser girevên birçîbûnê xwend. Amacına ulaştığını. Öcalan bi rijdî bang li dawî anîna gireva birçîbûnê kir. Piştî vê bangê em bawer dikin ku çalakvanên girevên birçîbûnê di dawiyê li çalakiya xwe bînin. Dîsa parêzerên Öcalan dibêjin, Öcalan gotiye ev pêvajo ne pêvajoya çareseriyê ye. 2013 yaklaşımı. Bi sekn û nêzîkbûna sala 2013 da ya hêvî û atmosfêra li Tirkiye avakir pêwîst e zêdetir were axiftin. Piştî Öcalan ev peyam bi rêya parêzerên xweşan daxuyaniyek ji çalakvanên girevên birçîbûnê û rojiyên mirinê jî hatin. Çalakvanan jî got ev girev gihîştî armanca xwe û ew dibêjin ew ê dawî li çalakiya xwe bînin. Min botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.